Öyle temaşavanın heja ve roşan u rudayip taybeti proseyan damitiya Finlanda u Süveyde u nehaku serokomari Finlanda'ya hatiye Türkiye u proseya damitiya NATO debeku bedavi ve rejboy Finlanda be pejrandıgo be endami NATO Profesör Doktor Hasan Oktay Pisporin peyvendiye nav devleti je Ankara legelmine Slav bote Brez Oktay Brez Oktay em dikarim bêjin ku niha riya Finlanda ji bo endamîtiya NATO ji alî Tirkiye ve vebû? Evet, özellikle Ukrayna-Rusya krizinden taybet piştî krîza Rusya-Ukrayna Sivîd û Finlanda xwestin bibin endamên NATO. Belki burada NATO li vê derê NATO jî her wiha xwest berfireh bibe wan her duya bikin endam. Ji bo beşdarî divê hemû endamên NATO bi yekdengî dava bikin ku bibin endam. Le Türkiye nerazîbûna xwe nîşanda le di nav nexwest dişarê Rusya û Ukraynayê de wek neyarê Rusyayê xwe nîşan bide ji ber vê hêdî gir dijî derket û xwest pêwendiyên xwe bi Rusyayê re baş bigire. Türkiye taka welata ku di nav NATOyê de bi Rusyayê re pêwendiyên xwe başin. Lê ji ber vê jî hin astengî derxistin pêş endamtiya Swêd û Finlanda. Lê Amerîka û endamên din yên NATOyê ev helwesta Tirkiye qebûl nekirin û fişar danîn li ser Tirkiye. Tirkiye jî xwest van mijaran yekser bi rêya Sekreterê Giştiyên NATOyê birê vebe û li ser Finlanda û NATOyê fişar danîn û xwest û pêwendiya xwe bi rêxistinên terorê re kêm bike. Ev jî bû sedem ku li Finlanda û Swêdê hin çalakiyên nû derkevin pêş. Her wiha ev jî bû sebeb ku Tirkiye li ser daxwazên xwe rijt be û bû sebebê krîzekî mezin. Ev krîz ji ber erdhejê hinek paş ketin û Sekreterê Giştiyên NATOyê hat Enqerê careke din ev prose hata rojdever li ser mijarê gotûbêj kirin. Herî dawî Türkiye got ku ev dikare hin mercên xwe paş ve vekişîne. İbrahim Kalın her wiha çû Amerîkayê serdana wê derê kir û piştî wê serdanê Tirkiye biryar daye beriya helbijartinê endamtiya Finlanda qebûl bike û piştî helbijartinê jî serlêdanan Swêdê qebûl bike. Niha Serokkomarê Finlandayê hatiye berê jî Wezîrê Derveyê hatibû. Brez Oktay niha Serokkomar Erdoğan destnîşan kir ku Finlanda dibe endamê NATOyê wekî du welatên endamên NATO dê pêwendiya wan berdewam bike. Belê vê sekna Tirkiye tu çawa de nirxîne? Evet, Erdoğan'la Finlandiya Cumhurbaşkanı Erdoğan û Serokkomarê Finlanda me got beriya wan ew ê beriya hilbijartinê dê prose endamtiya Finland tamam bibe. Rast e di civîna rojnamavanî her du serokkomaran da jî Erdoğan got ev prose binin rojava parlamentoyê û proseyê tamam bikin. Wek em dizanin di sistema pêwendiyên navdewletî de pêwendiyên serkeftin û serkeftin heye. Di bercendiya du aliyan de ye. Ew jî dixwazin di hilbijartinên Tirkiyeyê de
ülkesi. Erdoğan dixwaze destê xwe bihêz bike prose herî girîng endamtiya Tirkiye bu yektiya Avrupa'ya. O dixwaze piştevaniya Finlanda werbigire. Wek yektiya Avrupa jî dîsa bi yek dengî endamtî tê kabul kirin. û Tirkiye jî dixwaze bibe endamekî yektiya Avrupa. Bavê Birêz Oktayî dixwazim divê min jarê de ji te bipirsim Birêz Oktay. Niha Tirkiye belê dixwaze bibe endamê Yekîtiya Avrupa. Tu dizanî ku niha Swêd welatê serokê Yekîtiya Avrupaya. Gelo proseya endamîtiya NATO ya Swêdê çawa dibe? İşte onu da dediğim gibi Türkiye'de ew 14 jî Mayıs'ta seçimler var. çardeyê gulanê helbijartin heye hûn jî ji nêz ve dişopînê. Eger Erdoğan serkeve piştî helbijartinê NATO'ya girme ji süreci bo başlatılacak. dê dest bi prose endamtiya Swêdê were kirin. Wê demê Seçimleri Erdoğan aleyhine manipüle etmesinin ji ber önüne geçecek. vê ew nehêle Avrupa Ama dijî Erdoğan derkeve iktidarını lê devam ettirirse bu eger süreç değişir. Erdoğan Ama Erdoğan desilata xwe berdewam be 14 prose Mayıs'taki wî hawid. seçimleri Lê kaybederse, eger yeni gelen bi iktidar, İsveç'te helbijartinan da daha rahat, Erdoğan NATO şikestini sürecini bîne Avrupa Birliği wê demê konuşacak. Swêd Dolayısıyla Erdoğan, asantır iktidarı dê bikaribe garantilemek adına, bi devam desilata ettirmek adına nûra seçimlerden önce prose Finlandiya'nın endamtiyê gotûbêj seçimlerden bike. sonra da İsveç'in NATO'ya girmesi konusu Piştî helbijartinê endamtiya Swêdê dê were Rojavê û Tirkiye de bixwaze peywendiyên xwe bi Rojavayê re baştir bike. Birêz Oktay tu zanî ku Swêd wekî welatê serokê Yekîtiya Avrupa pêşniyar kir ku civînek taybet ji bo piştgiriya Tirkiye were li darxistin. Gelo danûstandinên Swêdê û Tirkiye jî divê proseya taybetê piştî erdhê jê baştir bûn. Tu çawa dinirxîne? yani iyileşme yönünde ciddi anlamda Diwarê adımlar başbûnê de gavên girîng hatin avêtin ji ber erdhê jî ji 110 welatan taybet Irak'ın kuzeyinden ciddi anlamda ji Türkiye'ye Bakurê Iraqê bigire li gelek deveran welat hatin alîkariye Ermenistan, Yunanistan û ji gelek deverên cîhanê ji bo hevkarî hatin. Ew jî bû sebeb ku peywendiyên Tirkiye bi welatan re nerm bibe. Ev jî bandor li peywendiya Tirkiye û Swêdê jî kirin. Yekîtiya Avrupa alîkariya erdhê jî şand Tirkiye her wa hûn zanin beriya erdhê jan konsulxane hatibûn girtin û peywendiyan da alozî hebû. Lê piştî erdhê jî Tirkiye rewş baş bikar anî. İbrahim Kalın çû Amerika hevdîtin kir beriya wê jî Blinken hatibû Tirkiye. Gelek wezîrên derveyên welatan hatin Tirkiye her wiha serokkomarê Finlanda çû deverên erdhê jî ev hemû em karin bêjin diwarê başkirina peywendiyên de gavên girîng bû. Piştî helbijartinê jî dê endamtiya Swêdê were Rojavê û Tirkiye vetoya xwe rake. Proseya endamtiya wan jî dest pê bike. Serokkomarê Tirkiye dibêje ew diwarê bazirganiyê de aboriyê de endamtiya Yekîtiya Avrupayê de gavên girîng bavêjin piştî helbijartinê eger Erdoğan serkeve baweyekî bihêz de proseya endamtiya Swêdê bîne Rojavê lê eger deselateke nû were ew asantir dê proseyê berdewam bikin dê bixwazin gavên nû bavêjin ev yekşî bê bazariyê endamtiya Swêdê bo NATO'ya û bi piştevaniya wan de Tirkiye jî bi vê awayê peywendiyên xwe bi Amerîka û Yekîtiya Avrupayê re bihêz bike û bi awayekî başla pêşiya xwe binêre. Belê spasiyat etkin Profesör Doktor Hasan Oktay, pisporê peywendiyê navdewletî ji Ankara'ya gelme.